Hêvîdar ez niha li ziyaretgeha Şêxê Hevinda, Şêx Hevinda ya Kurdên Êzdî me ku li ser navçeya Qubînê li derûdora Awîskê. Merasimeke berfireh tê lidarxistin. Hîmê ziyaretgeha Şêx Hevinda wê bê avêtin îro. Wezîrê Sporê yê Werzişê jî Osman Aşkin Bak jî beşdar dibe. Her wiha Mîrê Êzdiya Mîr Hazim Tehsîn Beg jî li vir e li gel hevjîna xwe û gelek Êzdiyên ku ji Ewropayê, ji Başûr, ji Bakur, ji gelek gundên deverê jî hatine vê derê. Em ê biçim yekser biçim cem Mîr ka çi dibêje. Merheba bi xêr hatî. Serçava. Derheqê vê merasimê de dixwazî çi bibêjî? Çima ziyaretgeha Şêx Hevinda ew qas girîng e? Em îro hatine Batmanê ya mezarekî muhim a mezarê Şêx Hevinda tê de vekirin li vê derê. Mezarekî me yê Êzidiyayê gelekî muhim a û tiştekî gelekî baş a. Wekû Êzidî bo hikûmeta Tirkiye, bo gelê Tirkiye, Êzidiyê me ji Ewropa bên irf û edetê xwe û teqalîdê xwe li vir bikin. Em gelek memnûn în ji waliyê Batmanê. Baş e. Wê kengê proje çiqas berdewam bike tu agahdar î? Bi xwedê proje li cem muhendisa ye. A te dît dê no em ji gudara wan keyn ka çawa ye. Baş e. Bangewaziyeke te ji vir bo hemû Kurdên Êzidî yên cîhanê heye? Erê. Bangewaziya me ew e ku em bijîne miletê xwe Êzidî ev ê li Ewropa, li Amerîka, li hemû dewleta bên irf û edetê xwe li vê derê bimeşînin û merasîmê xwe dînî bikin û hikûmeta Tirkiya şik wa teawunê li gel me diket û em gelek memnûn în ji wan. Zor zor spas. Zor spas. Tu dixwazî çi bibêjî? Bi xêr hatî ser çavan. Serê min ser çavê min. Ez ewil vî mezarî pîrozî dikim li Êzîdxanê Hemwê. Û sopasiya hikûmeta Tirkî dikeyn û waliyê Batmanê. Tiştekî gelekî baş e ku em irf û edetê xwe li welatê xwe bikeyn. Çengo em êzdî bi axa xwe ve her digirêdayîne. Wekî gelek carî dê bêjin teyrek bû di qefesê kirin her digo welat welat. Em li kê dinyayê bîn pêşkeftin û ew em yanî pêşkeftin û ew bo me ye fere. Bes îro roj irf û edetê xwe Min divê tu ji bîr nekin û daîmen bên ziyareta yanî gundê xwe bikin û mezarê xwe bikin û silava li hemû dikim û her xêrxwazekî avek da bi teyekî û li hêra xizmet kiribe sopasiya wan dikim û ya we jî dikim. Gelek spas malî ava vê yekê jî bibêjim ev proje ji aliyê Walitiya Batmanê ve tê birêvebirin ji bo avadankirinê ji nû ve avakirina vê derê. Gelek gund hene li devera Qubînê. Ez ê nîşan bidim ev xirbê wê derê xirbekê. Mezargeh berê berê ziyaretgeh ev der bûye. Îcar rûxiya ye hilweşiya ji ber ku Kurdên Êzdî yên li Qubînê hemû koçberî Ewropayê bûn. Her yek bi deverekî ve çûn. Lê îro li vir in hîmê Ji nû ve avakirina ziyaretgeha Şêx Hevinda li vê derê bi merasimeke xurt bi hêz davêjin. Piştî ku proje çû serî êdî qediya wê gelek kes êdî bikaribin bên li vê derê li vê ziyaretgehê duayê xwe bikin û orf û edetên xwe yên Êzdayetiyê li vê derê bi awayekî serbilindî bikaribin pêk bînin. Careke din bi bîr bixim Wezîrê Werzişê ew ê jî Osman Aşkin Bak ew ê jî beşdarî vê merasimê bibe. Her wiha Waliyê Batmanê beşdar dibe, parlamenterên AK Partiyê beşdar dibin û gelek êzdiyên ku ji deverên cuda cuda hatine beşdarî vê merasimê dibin. Ji bo Êzdiya Şêx Hevinda gelek girîng e û gelek kes ev yê Qerecdaxê ne diyar e ji lixwekirina wan bi xêr hatin. Xêra Xwedê li we be. Xwedê Ji ku derê tê? Wêranşehr. Wêranşehr ser çava hatî. Dixwazî çi bibêjî? Wele ez bêm qeweta we û dewletê û a milet gişî xweş be û ser xêrê be. Xwedê diayê xwe li we û li wan tev hev ke. Hûn dikarin rehet orf û edetê xwe pêk bînin? Na bi Xwedê em nizanin. Ê me zizane em nizanin. Nizanin? Na bi Xwedê. Dixwazî hîn bibî, fêr bibî, bielimî? Şêxê me zane, şêxo hatî mîrê me zane. Qurban. Baş e. Tu dixwazî çi bibêjî? Baş e gelek spas. Malî eva vê derê de herim. Herim ba laçik spî ya îcar. Ka deqek yeko. Merheba bi xêr hat. Merheba ser çava. Ji ku tê? Xwedê em êzdî ne, êzdiyê Dûşayê. Eva 30 salî em li Almanya ne, em ji bo vê ziyaretê hatine. Dûşa ku derê ye? Dûşa gundekî li ba gundê Şêx Hefzile ye, ba Ridwanê ye û hêm karê xwe dikin ketiye bin barajê em dixwazin çêkin. Li aliyê Heskîfê ye? E, ber Heskîfê ye, hidûdê me û Heskîfê bêje yek e. Tu dixwazî çi bibêjî ji bo vê merasimê? Gelekî em kêfxweş in û ji tarîxê berê heta vêga înkameke ha kesî nedaye Êzidiya. Gelekî em pê kêfxweş in. Xwedê ji ê çê dike jî razî be û ê ev emir ji dayî jî Xwedê jê razî be. Em gelekî kêfxweş im çêkirina wê. Eger gundê Kurdên Êzidî ji nû ve ava bibe, wê veger çêbe? Em zaf dixwazin çêbe û em tev vegerin. Miradê me ye ku veger em gundê me çêvin û em vegerin. Gelekî em kêfxweş in bi vegera ku me ne gundê xwe birê. Baş e, mala te ava ka tu neçe. Li xwekirina Kurdên Êzidî yek jê li vê derê. Merheba ji te re. Merheba birê em berî her tiştî zî Êzidî me ez ne Kurdê Êzidî me. Baş e. Kurmancî ji min re bîja. Erê em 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 yek netew in. Temam bila ser çava ew. Dixwazî çi bibêjî? Ez dixwazim Rûdawê te temam. Wela ez xêrhatina awa hemû dikim. Çi kesê li vê derê hadir bûbê. Tu ji ku hatî? Ez ê ez ê Şingalê me, ez penaberê sala 2014 min hatîne Tirkiya wê rojê heta nuha min li vê derê ne. Wê ziyareta Şêx Hevinda çêkin, wê kevirê asasê deynin, babê Çawîş û babê Gavan û Mîrê Şêxa û hemû hatîne û spî û mehqûlê dê zidiya wê di minteqê Kurd û Tirk û hemû hazir bûyne û Midîr û başkan û hemû hatine vê derê û mihafid û wekîlê Seyd Reîs Ordogan û. Baş zor spas vaye wezîrê sporê yê werzişê hat Osman Aşkin Bak ew jî ji bo merasimê hat hat cihê merasimê ev wezîrê ciwana û yê sporê ye li vê derê. Ferhat Nasiroğlu jî hatiye parlamenterê AK Partiyê yê Batmanê yê Êlihê ye. Ew jî tevlî vê merasimê dibe. Wezîr niha xêrhatina mîr dike. Mîrê Êzdiyan Mîr Hazim Tehsîn Beg ve silav didin hev û merasim bi awayekî berdewam dike. Dixwazî çi bibêjî? Xêr hatin û em kêfxweş in îro li vê derê. Gelek kêfxweş in û em hêvîdar in berdewamiya vê hebe. Gelek spas dikim. Ez ê werim bar te careke din piştre. Wezîr hat ciyê merasimê. Wezîrê Sporê yê Tirkiyeyê ye Osman Aşkin Bak li ba Mîrê Êzdiyan Mîr Hazim Beg rûdinê. Ji Wezareta Çandê alîkarê wezîr li vê derê ye. Ew jî ji bo vê merasimê hatiye, beşdarî vê merasimê dibe. Ji nû ve ziyaretgeha Şêx Evin de tê avakirin, merasima wî tê kirin niha li vê derê. Ev jî perçeyekî vê merasimê ye ku em Niha ji we re vediguhêzin. Niha qasek şûnde wê axaftin dest pê bikin. Girîngiya ziyaretgeha Şêx Evin de wê di axaftinên xwe de behs bikin. Çi girîngiya wê heye û projeyekî çawa wê pêk bînin. Ev proje heta çend sal wê berdewam bike û kengê bi temamî ava bibe li ser vê yekê jî. Wê qala projeyê bê kirin li vê derê. Dikarim bêjim ku merasimeke berfireh e. Bi qasî 10 kîlometre ji Qubînê dûr e ev der. Li ser navçeya Qubînê ye, li ser bajaroka Awîskê ye ew ciyê ku em dibêjin ziyaretgeha Şêx Hevinda. Merheba ji te re. Merheba serçava. Xwazî çi bibêjî? Em rojeke xweş e, rojeke înşallah ya serkeftinê ye, rojeke ku me em gelek sala lêviya vê roja îro bûn. Ev roja îro jî bi saya serê ê van beqan û van ê ku di vê derê ne alîkariya me kirine, em ji wê yekê jî pir memnûn in. Zor zor spas dikim bi xêra ser çava hatî. Ev jî wezîrê sporê yê werzişê birêz Osman Aşkın Bake. Saygıdeğer Hazirun, sizleri saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Arz ederim. Gelekî spas. Bira dîmenê te bimîne, em ê piştre vegerin cem te.